عندي حملة الموصل. Heyder Ebadî Serokwezîrê Iraqê piştî çend mehên bêdengiyê careka din metirsiya welatê xwe li hebûna hêza Tirkiye li nêzîk Mûsil anî ziman û ragihand, Iraqê tirseka rasteqîne heye ji wê yekê Tirkiye çavê wê li Mûsil bîtin û her gavek jî bê wê aristeyê bihête avêtin dê bîte sedema destpêkirina şerekê mezin. Piştî ku hêzên Iraqî karîn Fellûce kontrol bikin, dê niha de hemû serenc li ser kontrolkirina Mûsil in, ew bajar e ku mezintirîn bajêr e jêr desthilata DAIŞ'ê. Hevdem jî proseya kontrolkirina wê jî gelek aloz e ku bûye girêka aloziyê çi li ser astê navxweyê Iraqê û çi li ser astê navdewletî. Bo nimûne, heya niha jî aliyên nakok hene li ser wê hêzê ku divê di beşdariya operasyonê biketin ya Mûsil û ji aliyekê din ve jî nakokî hene li ser çwaniya îdaredana Mûsil piştî kontrolkirina wê. Bo her du qonaxan jî aliyên navxwe û navdewletî ecîndeyên cuda hene. Di niha de pisyara serekî ew e, hişdariyên Ebadî ta çend li cihê xwe de ne. Bi wateyeke din, di proseya kontrolkirina Mûsil de egerê lihevhatina Tirkiye û Iraqê egerekê cidî ye. Di hema derbasbûyî de beşek ji çavdêran behsa wê yekê kirin ku Tirkiye Projeyekê taybet heye bo Mûsil û bi ji van e di paşa rojê de Mûsil û Hewlêr bikete du navendên jêr nifûza wê beramber Bexda ku di niha de Îran tê de bala dest e. Bi nerîna çavdêrên Tirkiye bo cîbicîkirina ecîndaya xwe li Mûsil çendîn kartên fişar hene ku dikarîtin beramber Bexda bi kar bînîtin. Ew karte jî pêk tên ji, Yekem, Tirkiye piştevaniyê li hêza Heşda Wataniya Sunî diket. ku ser bi esîl Nucefî ne û wekû hejmara wê tête gotin niha 4000 kes in û û ji aliyê Tirkiye meşq û rehênan pê hatiye kirin. Tirkiye dixwaze ev hêze piştî kontrolkirina Mûsil rolê serekî di bajarî de hebîtin. Duem, Li rûyê siyasî Tirkiye piştevaniya binemala Nucefî û Parta Demokrata Kurdistanê diket ku her du alî ji Tirkiye gelek nêzîk in. Li gorî encamên çend hilbijartinên derbasbû jî ew du alî bi hev re bê hêz in li Mûsil û her du alî jî dijî beşdarîkirina Heşda Şebî ne di kontrolkirina Mûsil de. Ew jî dikare arîşeyeka mezin li hember proseya kontrolkirina Mûsil dirust biketin. Piştî proseya kontrolkirina Mûsil, Tirkiye dixwazîtin li rêka wan du aliyan hejmûna xwe li ser Mûsil zal biketin. Ev e jî ji bilî wê yekê Tirkiye karta Turkumanî jî heye li Iraqê. Li hember de Iraqê jî çend kartên fişarê hene bo ser Tirkiye. Yekem, alîkarîkirina pkk. Duem, rêkdan bi beşdarîkirina pkk û hêzên nêzîk ji pkk wekû yekîneyên berxwedana Şingal di operasyona kontrolkirina Mûsil de ku Tirkiye û hevpeymanên wê bi temamî dijî beşdarîkirina van hêzan e di operasyonê de. Sêyem, Iraq dikarîtin li civata asayîşê skaleyê li ser Tirkiye tomar biketin. Her çende beriya niha Iraqê bi armanca paşvebirina bi hêzên Tirkiye pena xwe bo civata asayîşê bir lê çi encamek nebû. Lê Heyder Ebadî di dawîn daxwîna xwe de amaje pê yekê kir, Iraq piştevaniya temama civaka navdewletî û Emrîka heye bo derkirina hêzên Tirkiye di nava xaka Iraqê de. Li gorî kartên fişara her du aliyan beramber hevdu, ev e karta Tirkiye ta radeyekî pêztir e ji karta fişara Iraqê û li demê destpêkirina operasyona kontrolkirina Mûsil her bûyereka nexwazî dikare bibîte sedema aloziyên mezin wekû Heyder Ebadî amaje pê daye. Lê beşek ji çavdêran ceman wiha ye, di vê navendê de rolê êk alîker Emrîka ye û bi tenê Emrîka jî dikare rêgiriyê biketin li ser hildana aloziyeka din di deverê de.